Mehmet Göktaş, Doğru Haber. Divê riya ezmanî û tengav tavilê bên girtin. Divê Tirkiye demildest û tavilê riya ezmanî, tengav û lîmanê xwe li hember dewleta terorîsta Siyonîst a kuşkê har ku dest bi qetlîameka mezin kiriye bigire. Heta her muayyedeyên ku ji van bi tesîr darin, divê dereng nemîne û bên tedbîq kirin. Ne tenê îzin ji balfir, keştî û dewleta terorîst neyê îzin û destûr ji keştî û balfirên welatên din ên ku diçin wir re jî neyê. Qismek muhîma cîhanê ji bo agirbestbê îlan kirin rabûye ser ling û piyan, lê digel van gelên cîhanê terorîstê kustex meydanê ji cîhanê re dixwîne. Ji ber vê yekê divê Tirkiye muheqeq tiştekî bike. Sefîrê xwe û hemû temsîlkarên xwe derhal vekişîne. Ji bo dewleta terora qatil ji bo beşdarî bernameyên navneteweyî nebe û jê bêdûrxistin hewl bêdayîn. Ya muhîm ev qatilan li ku derê ne divê Tirkiye ji wê derê vekişe, bi Siyonîstan re beşdarî van bernameyên navneteweyî nebe. Aniha dinya şahidiyê dike ku kêmanî, yanî kesên nüfûsa wan gelekî kêm in hukmraniyê li cîhanê dike. Ji ber vê yekê gavên Tirkiyeyê yên bavêje wê gelekî müsbet bêdîtin û ê welatên din jî Tirkiyeyê bişopîne û taqîb bike. Ev heft mehe ku em li hember van qatilên Siyonîst aciz û bêdeng mane. Ev yek ji me re ji bo guneh bese. Ger em li hember van qetlîamên ku bi eşkere û di meydanan de têkirin bêdeng bimînin, wey li me be, xwelî li serê me be. Ger em di vê rojê de jî li hember vê wehşetê û hovîtiyê bêdeng bimînin û qirkirinê temaşe bikin, divê em vê yekê bizanibin ku tu aqubet û encamek baş ne li benda me ye. Em ê hesabê vê yekê nikaribin bibin Xwedê. Divê em ji bîr nekin ku em ê vê hesabî nikaribin bidin zarokên xwe jî. Em di rojek wisa de ne ku divê tavilê em bi dewleta xwe re rabin ser ling û piyan. İnsanên me divê çarçoveyê de divê hişyariyê bide dewletê û têkeve nav tevger û hereketê. Divê Birêz Erdogan vê yekê bizanibe ku ger divê roja ku qetlîama Refahê dest pê kiriye de gavên wê rek û bi cesaret bavêje wê destek û piştgiriya vî milletî ji rojên berê zêdetir û xurttir bêdayîn. Refah sitargeha herî dawîna Xezeyê ye. Têketina aliyê Misrê ya Refahê heta îşxal kirin, ev yek ji bo hemû Müslümanan zîlletek mezin e. Ji bo em ji vê zîlletê xelas bibin, hêj dem û wext bi tevahî neqediya ye. Ger em an niha jî rabin ser ling û piyan, em hêvî dikin ku Xweda wê me ef û mexfîret bike, wê me ji vê zîlletê derxîne, divê em rabin ser ling û piyan. Bi silav û duayan.